تەوی پەنابەریە و دووربوونێژی وڵاتیên Rojavayê Kurdistanê şehîdên xwe ji bîr nakin. Li kampa Gewregosgê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê proseyeke çandina daran wek şanaziyekê bo saxkirina bîranîna şehîdên Komkujiya Teqîna Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê hate encamdan. Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya wek şanaziyekê bo saxkirina bîranîna şehîdên Komkujiya Teqîna Rojavayê bajarê Qamişlo an gotaxa Xerbî doh êvarî nêzîkî 6 darên zeytûn û sîwanan li cadeyên kampa Gewregosgê ya ser bi hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ve çandin. Berpirsê çalakiyan li rêxistina kampa Gewregosgê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya diriya rêbaz ve dibêje ku viyana miletê Kurd qet naşke û dê her xebata xwe berdewam bikin û dengê xwe bigihînin hemî cîhanê ku ew bi aştiyana mafê xwe dixwazin. Em dengê xwe digihînin cîhanê hemî diriya kanala rêbazra got انه امن حتى الفنابريه جي ام شينكايه تخنا دري هر مروبگی ده و اشتیانا ام ما به مرات خود خازن مثلا دار کجیرو بشان مثلا کنکجا قامشلو او چی بو به دهات کشتونو صدا بریندار چی بود خلک ما بکوجي اما هم هر و عملي و جياني دل جم خو الجم قال خو بتشينه دارên ku hatina çandin divê çalakiyê de ji aliyê şêwekarê Kurd Zuhêr Derwîş ve hatine pêşkêşkirin ew yek bû cihê dilxweşiya xelkên kampê. Ciwanekî Rojavayê Kurdistanê jî ji nişteciyên kampê nerîna xwe li ser bîranîna şehîdên Komkujiya bajarê Qamişlo ya duwem herwiha çandina daran daxuyanî û got ku em ê li şûna êş û birînên xwe gul û daran biçînin. خطوة gelekî baş bû ev hunermendê me êl Ewropa çi Zuhêr Derwîş bê çi emsalî wînakê bê karbin va kampatê me direxê va hemlatê dara biçênin. Ji ber xatirê xetweke gelekî baş bû bi rastî dikarî divê manê de rîsalekê bigihîre dinyayê kamil û rûxmê muanatê me di kampê de û rûxmê mecazirê ku bi serê me ditên çil Qamişlo bê çil penaberiyê bê bez dîsa em karin va kampatê xwe ji nû ve ava bikin û em cihê wê êşê em bikine weka حداقنا قلام براستي خطوانا قلكي باش بون Komkujiya Qamişlo ku diriya du teqînên teroristî de li taxa Rojavayê Qamişlo an gotaxa Xerbî biriya barhilgereke mezin xwekujekî hate encamdan li 27 heyva heftan sala 2016 de ji aliyê terorîstên Daişê ve hate pêkanîn di encamê de 62 welatî şehîd bûn û 175 birîndar bûn. Ali Ömer Rêbaz.